Hûn ê biçine kur? Hûn ê biçine mal? Çi? Min got hûn ê biçine mal? Mala we li kur e? Vîdeoyeke nû merheba ji wer. Niha em dema ji Colemêrgê ber Wanê ve dihatin. Me serê tabelayek dît. Li ser dinivîsî Doğal oluşumlu peri bacaları ve travertenler. Em bi vî awayî tabelayek hebû. Em ketine wê riya ku tabela nîşan dida û em hatin belkî 30 kîlometre rehet em hatin û li virê li vê herêma Şerefhan jêr dibêjin. Gundê Mendereş heye li pişta vî çiyayî. Li jêre vî gundê Mendereş ew travertenê dibêjin hene. Em ê lê binêrin vê hincikê çawa ye. Tabela qet tune ye tenê ew tabelaya ser cadê heye wekî dijê heya ku meriv tê virê meriv ti tabelaya nabîne. Lê ez wisa nîşan bidim ger ji we yê ku bixwazin hebin. Dema hûn hatin tenê di cîkî de wisa di çiyê de ev dar hene. Û li ba wan dara hûn dikarin wesayîta xwe, ereba xwe deynin û di vir de di vê patîkayê de, di vê şivereyê de dakevin. Ciyê got traverten jêr dibêjin. Em ê jî niha ber bûr ve dakevin. Em binêrin wê cîkî çawa ez ê nîşanî we bidim. Hadi. Bîna bîna kükürtê tê. Ji van dera. Belê wala kükürte bêhneke sa kesî. Seni. Navbera van tehtkan de. Em ê ji vir dakevin û ber bi cêrê biçin. Lê av ji van dere dertî. Nêrin. Nêrê tehtê. Ne germ e. Hmm. Bêhna kikirte yanî aveke kikirte. Bêhneke nexweş e yanî av germ jer dibêjim ama avayê ne germ e. Bi vî awayî Wisa aslında kadeke berfireh e a traverten ama ji ber ku ava wê gelek çikiye tenê beşeke wê de kom bûye. Lê ev der jî tev hûn dibînin ev qad tev qadeke bi ava kukirte derdikeve. Êrî şeklê wê çi şeklekî xweş. Kirêç û kukirt nav hev dê ez barim. Û jêr jî heyanî çavê we dibîne wisa pêşînayî heye belkî xweş e. Wek min got di rê de tabela tune ne tenê ser cadeya navbera Wan û Colemêrgê de dema mirov Ji Wanê were ji Başkalê dibore bi qenderekî meriv dibore. Li wir tabelayek heye li milê rastê nîşan dide wekî din qet tabela tune ye. Heyanî hûn tên di riya asfalt xelas dikin. Piştî riya asfalt xelas bû li milê rastê rêyeke şose dest pê dike hûn dikevine wê riyê û ber bi çiyê ve careke din hildikişin û tên hewsa li cîkî jorê ereba xwe datînin û têne vir. Ne li virê şeklekî xweş. Ha binêrin. Tiştekî kirêçe weke kirêçê ye. Ne weke kirêçê ye. Kirêçe û kikirtêne kikirtê jê tê. Ez ê gaveke din dronê jî bifirînim nîşanî we bidim derdora vir. Tevî cîkî xweş e heqeten. Bi tirkî Axçalî dibêjin yanî traverten Axçalî lê herêma Şerefan e û li binya gundê Mendereş e ev der. Av asa ji van dera diherike tê xwar. Şekilê heqeten şeklekî xweş çêkiriye vê avê di van tehtan de di tehta hilû de tehteke nerm e kevirê nerm e. Belê li derdora Elbakê gelek cihê wisa xweş hene. Ev der jî cihek ji wan cihê xweş bû. Min bi we re parve kir. Herkê her bi ser dilê min ketiye dîsa. Çimkî cihê wisa xweş çûna wan dera zehmet e. Û. Lê li gel hemû zehmetiyê dema mirov dibîne sermest dibe. Niştecihê vir weke ziyaret vê derê pênase dikin dibêjin ziyaret e. Û li derê han dareke sêvê heye, li vir dareke sêvê heye, gelek darê sêvar vedire hene û bi vî awayî bi bayê re tehta hin şekil girtine. Cîkî xweş bû. Min dîmenekî bi vî awayî kişand û bi we re jî parve kir. Hêvîdar im xweşiya we jî biçe. Eger xweşiya we biçe bibin abone, pêl butona ecibandinê bikin û her wiha bi heval û hogirên xwe re jî parve bikin. Banciyê xweş. Ev der Herêma Şerefan e û Mendereş gunda binya gundê Mendereş e. Û dîsa girêdayê Başkalê ye. Girêdayê Wanê ye yanî. Elbak. Hûn ê biçine kur? Hûn ê biçine kur? Hûn ê biçine mal? Çi? Min got hûn ê biçine mal? Mala we li kur e? Ha navê wir çi ye navê wî gundî? Gundê çi neke? Ha ne gund e? Pıltans e. Çike? Pıltans, pıltans. Pıltans. Wala ciyê te xweş e te pel vedaye. Pıltans ha. Gundî hatine nava zeviyên xwe. Wisa ji bûna çile ji bo heywanên xwe êm berhev dikin. Giya top dikin. Û dîsa li van dira hin darên fêkiya hene. Ji wan daran jî fêkiyên xwe bi hêdî hêdî berhev dikin. Amadekariya zivistanê û çile dikin. Belê rojeke xweş bû. Dîmenî xweş me kişandin ez bawer me li xweşiya we jî biçin. De baş. Xwe baş binêrin heyanî vîdeoyeke din. Bi xatirê we niha.